Nexweşiya laşmaniya li bajarê Hesekê pir bûye di van salên dawî de. Sedema qirêjê li gorî Cemal Remo, berpirsiyarê Navenda Dermankirina Nexweşiya Laşmaniya li bajarê Hesekê. Leşmaniya ser mistewa cîhanê tevdî merûf e leşmaniya li cem me. Ew nexweşiyek tufeylî ye. Dibê musebibê na tufeylî leşmaniya ye. Ji ewa hela ye, tufeylîkî biçûçik e. Taban ev nexweşiya hanê gava li cil dixe, li laşê însan ê mekşûf, li wecê, li dest, li nig em jê dibên leşmaniya cildî. Gava ev nexweşiya hanê li post dixwe, li exşiyê muxatê dixe, em jê dibên leşmaniya berazîlî ye, ew meksîkî ye, ew li muxatê ye. Gava li hundirê însan dixe, li kezebê, li li gurçika, li benkriyas, li ehşayê daxilî em jê dibên heşewî ye, ew tufeylî ye. Li mantiqê din aneka li hin cihê dibên ew kelezarî, ew leşmaniya, ew dibê bayê reş, ew da el eswed. Weşana Laşmanya ji kelmêşek biçûk tê nasîn bi navê Mêşa Remlî. Taban musebibê nexweşiyê tufeylî yê ê çêdike. Bes neqla wê na em jê bên zubab remlî ew phlebothalamus taban a mê tenê dineqilîne. A em zanin kelmêş gelkî hûrik e, sê milîme kelmêş em jê bên zubab remlî. Ew phlebothalamus eveya bi lonê remlê bi lonê tebîetê lonê zertê Heya di derece heya tarî dibin. Hevaya nexweşiyê dineqilîne hesran teb'en kelmê şamê ji ber lon terfasê de hewaya a nexweşiyê dineqilîne ji heywan heya însan ew ji însan heya însan li gor tebîeta leşmanê a mewcûd e. Aneka meselen li cem me em zan pê leşmanê medarî li cem me a cildî cem me di çîk hene cem me trobîka heyî Bê a medenî. Trobîka ew kelmê ji çilo dike ji însanê nexweş ê pêketî dineqilîne însanê sax. Ma cor li cem me çîka wêna firetir e girovera wêna. Ji însan dineqile însan û ji heywan dineqile însan wek bê. Meselen xazinê wêna em dibêjin cerbû'e yê, kûçik hene, wawîk, rovî. Li gorî Cemal Remo kêmaniya paqijiya tenduristî sedema sereke yê ji weşana nexweşiya laşmaniya. Ev mentiqa me li Hesekê, mentiqa Hewdê Firat û vir de, ev mentiqa em jê dibên şibhe qarî, şibhe sehrayî gelekî van sala belav bûye. Teb'an belavbûna han çi ye? Qitayê sihî paş divegeriyayê, qitayê xedemî ev yek. A di dua gelek zibale Întîşar bûye, karîzê vekirî, nexweşê nayê alicandin dibi sebebek ji ji întîqala nexweşiyê re ji yekî heya yekî. Taban ev ewamilê hanê tev di bi hev re îctîma dibin. Zaid inu xazin cem me, xazinê thanewî, cerbû, Di sê nû hene mesela Bisamomês yek jê ew Nosîka Endîka evana dibê cerdon in. Cirdî xezal em kurd em nas dikin. Ewa ya jî xazinekî thanewî ewa ya pê dikeve û gava kelmêş pê vedi kelmêş bi insan vedi dineqilîn insan. Û her wiha navendên tenduristî ji bo dermankirina nexweşiya laşmaniya peyda ne li herêma Cezîrê. Mualece cemaaneka Di aliyê ê rejîmê de merakizê wan hene û şegal in û derman heye û mistewsefatê wan xidmet kir ez zanim belawela ne qewm û giş bin destê min de yî. Hanika li Meşfa Wetanî li cem me heye, Til Hecer heye, li Xwêran heye, li Neşwa heye, li Qamişlo heye, li Dêrikê heye, Serêkanî. Ez zanim Heyva Sor ew jî derman li cem heye a Kurdî ew jî îlacê dike. Hayim jê heyî çend munezeme jê hene. Dibêjî derman û dibê ferîqê wan ê cewal hene xidmetê dikin. Derman heyî û teşxîs heyî. Ê me tiştê ez zanim yanî bin destê min de digê 13,000 insan mealicandin û qut nebûn ebeden û derman qut nebûn. Û li gorî Cemal Remo berpirsiyarê dermankirina nexweşiya laşmaniya, hêjmara nexweşên laşmaniya salane li herêma Cezîrê bi giştî navbera 20,000 û 25 hezaran e. Dara Ebdo, Hesekê, ART.